Cudî dema te xweş be. Bi rastî jî Cudî paneleke bi vî rengî ya tenê ciwanan gelekî giring e di demeke wiha de. Bi taybetî danûstendinên di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de. Her wiha li gorî em li pişte dibînin jin jî tê de hazir bûnin. Yanî em dixwazin nas bikin mijarên ku tê de bêne nîqaşkirin, kesayetên hazir, her wiha giringiya vê lidarxistina vê panelê em ji te werbigirin kerem bikin. Bele Aras dema te jî xweş be, ji xwe te jî got yanî di van demên dawî de gelek panel, kom xebat, kom civîn dihatin lidarxistin. Pişt bi taybet piştî ew konferansa yekrêziyê ku li Qamişlo hate lidarxistin, di heman demê de piştî hevdîtinên di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de her wiha guhertinên ku îro çêdibin derbarê mijarên ku tên nîqaşkirin de derbarê rolên ku hebin gelek panel tên lidarxistin. Gelek aliyan mirov dikare bêje lidarxistin lê li vê derê îro cudatir e. Îro bi taybet ciwan bi vê panelê radibin dibin dirûşmeya bi bîroweriya ciwanan ciwanên siyasetmedar em ê Sûriyekî pêşerojê ava bikin. Li vê derê Meclisa Ciwanên Şehba û Efrînê bi taybet yên Partiya Sûriye Pêşerojê îro panelekê li dar dixin. Ev panela wan jî bi taybet ji bo rewşa Sûriyê ku niha têye guhertinên ku çêdibin ji bo pêngava aştiyê ku îro derbas be bi taybet ya ku Rêber Apo ev pêngav serkêşiya wê kiriye û pişniyar kiriye. Yanê ji bo hemû mijarên ku îro têne kirin rola ciwanan divê di nava vê siyasetê de çawa be, dibe ku cihê wan çawa be, çawa karibin guhertinekê çêbikin û di nava şoreşê de rolê ku lîstine çawa derbasî beşên din ên Sûriyê bikin ku cihê xwe di destûra Sûriyê de weke ciwan bigirin. Îro ev mijar tên nîqaşkirin bi taybet li bajarê Qamişlo li cihê ciwanan ev panel tê lidarxistin. Hîna dest pê nekiriye û niha dibînin nû nû êdî ciwan bi kom dine. He piştî çend kêliyên din jî wê dest pê bike. Ez niha dixwazim berferehiya agahiyan ji Siyamend Faqî ku xwe jî Meclisa Pêşeroj ya Sûriyê Pêşerojê ya ciwanên Şehba û Efrînê bi me re hazir e. Kerem ke vê derê dema te xweş be. Dem baş ser çava. Ez dixwazim destpêkê vê bipirsim, armanca we çi bû panêlekî vî rengî li dar bixin? Di vê panêlê de hûn ê nîqaşa çi bikin? Belê rast e. Destpêkê di bin dirûşmeyê bi zanebûna ciwanên Sûrî em ê Sûriyeke pêşerojê ava bikin. Ji xwe diyar e di dirûşmeyê wê de diyar e ku rol û misyonên ciwanan wê di avakirina Sûriyeke nû de ê çawa were li dar xistin. Bi rastî ev panel me li dar xist yek hedef heye em nêrînên ciwanên Sûrî bigihînin hev de çi nêrînên wan em bêjin siyasî, aborî hebin, xwezayî hebin yanî bîî hebin em nêrînên wan bigihînin hev de û ya duyemîn jî em rola ciwanan bi taybet di avakirina Sûriyê de rolekî sereke bilîzê em ser wê nîqaş bikin. Yê dawiyê de jî em dikarin bêjin bi rihê ciwanan em ê karibin Sûriyekî nenavendî piralî û pirrengî ava bikin. Taybet e bo rola ku ciwan bilîzin. Ciwan dikarin di çi rolê bilîzin bi taybet di nava civakê de û di nava va Sûriye guhertinên nû de? Rast e. Bi xwe Sûriyê Bi giştî di nava qeyranekî mezin de, di nava şêrekî mezin de bî û di nava xwînrijandinekê de bî, ciwanan jî parê xwe ji vê yekê girt. Yanî bi rastî pir zirarên em bêjin him madî jî him derûnî jî girtin û yê alî din jî siyasî jî girtin. Ciwan ji aliyên siyasî bi taybet ji demê rejîma Be'siyê çûyî ve, êhil û weşanî ve pir zirar dîtin. Yanî pir hatin êşkencekirin. Li ser vê esasê Ciwan wê karibin rolekî bingehîn di aliyê siyasî de û di avakirina destûrekî nû ya Sûriyê yê cî xwe bigirin. Niha ev panêla we kî û kî tê de hazir e? Partiyên ciwanên nûnerên yanî ê partiyan ciwan bi taybet dîsa jî ji mirov dikare bije ji netewên din kî û kî hazir in wê heta saet çenda dewam bike wê dawî û encama wê çawa be? Bi rastî Tevahî partiyên siyasî yên ku li herêma me dimînin me pêşwazî kirin, me vexwandin. Ya din jî nûnerên ciwanan yên tevgerên ciwanan û yên partiyan me wan dawet kirin. Kêlek wê jî saziyên jin jî wek em bêjin navenda jinan jî me ew jî dawetî vê panelê kirin. Bi rastî wê panelê me bi qasî ku nêrîn û nîqaşên ciwanên me hebin wê dirêj bike. Wê mirov dikare bêje banga te çi ye, hêvî û daxwazên te ne tenê yên li vê derê hûn biaxivin mesela ev guhdar bikin, ji yên derva ku rolekê çawa bilîzin? Banga me ji bo tevahî ciwanên yên ku li Sûriyê dimînin û dervayê Sûriyê dimînin û Sûrî ne, nêrîn û daxwaza xwe bikin yek ji bo Sûriyeyekî nenavendî, piralî nenavendî û em hemî pêkhateyên Sûrî bi hev re jiyaneke demokras û azad jiyan bikin. Gelek spas dikin ji. Serçava, serkeftin be. Belê Aras ji xwe ev panêla tê lidarxistin bi vî awayî ye. Ciwanên partiyên din hazir in ku mirov dikare bêje di her saziyekê de îro komîteyên taybet yên ciwanan hene, tevgerên ciwanan hene. Yanî ciwan jî di nava saziyê de bi awayekî xwe birêxistin kirine. Ji lewra îro ev panêla taybet ji bo ciwanan e, rola ciwanan wê çawa be, Ciwan çiqasî bikaribin di nava şoreşê de ev rola ku nava vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de lîstine careke din bihêztir bikin, xurtir bikin, derbasî beşên din ên Sûriyeyê bikin, îro wê ev mijar were nîqaşkirine. Ji xwe me got Meclisa Ciwanan ya Şehba û Efrînê bi taybet Meclisa Sûriya Pêşerojê, Partiya Sûriyê Pêşerojê pê radibe û bi vî awayî ev panel wê dewam bike. Hîna têliyên destpêkê de hîna dest pê nekiriye. Ji xwe Kurd, Ereb û Yanî tê de hene dîsa jî ciwanên tevgerên din, ciwanên siyasetmedar, ciwanên zana, ciwanên ku dikarin guhertinekê çêbikin îro li vê derê hazir in da ku van nîqaşan bikin. Belê Cûdî bi rastî jî ji gotina Rêber Apo êdî merov fêm dike. Ya ku dibêje êdî me bi ciwana dest pê kir û me bi ciwana bi ser kevin. Mirov tê digihêje ku barê herî zêde yê giran di nava civakê de barê ciwanan e. Bi rastî jî dînamêkê civakê bi xwe ciwan in, ew civaka xwe diguherînin û pêş dixin û bi ser dixin. Gelek gelek spas nûçegana me Cudê Elî ji bo te û mêvanê te ku we ev agahî derbarê vê panelê de bi me re parve kirin. Spas.